Yek ji mercên diyên Rûsya bo asayîkirina peywendiyên digel Enqere, vekêşana hêzên Tirkiyeyê ji Herêma Kurdistanê û Bakurê Iraqê. Piştî êxistina xwara firokeya Rûsî ji layê Supayê Tirkiye ve peywendiyên Moskow û Enqere berev girjî û aloziyê ve çûn. Ku ji ber yûneke çendîn kêşeyên helawîstiyên wek pirsa herêmatiyê û şerê Sûriya û herwesa bi egerê rûdana keştiya Selam û piştevanîkirina bizava Hemas peywendiyên mêjûyên Enqere û Tel Ebîb jî têk çûbûn. Û evan rûdanên Tirkiya êxiste di bin barekî zor giran ve û bi neçarî ve ku xwe ji ziyanên ji layê Parta Kirêkarên Kurdistanê ve pêketîn biparêzît û sazişê bo wan her du welatan biket, bizavên asayîkirina peywendiyên di navbera xwe de diket. Belê Moskow çendîn merc êxistîne beramberî Enqere û bo asayîkirina peywendiyên wek harîkarî nekirina bizava Hemas û qerebûkirina madî û daxwaza lêborînê û çendîn mercên dî. Welê dîv zanyariyan Vladimir Putin, Serokê Rûsyaya Federal ji bo asayîkirina peywendiyên Moskow digel Enqere, ji bilî wan mercên dayînê daxwaz ji Enqere kiriye ku hêzên Tirkiya ji Herêma Kurdistanê bi vekêşît û bingehên xwe bê helweşînît. Belê heta nûke Tirkiya bersiva wan daxwaziyên Rûsya nedayîne û dibît wek mercên diyên Putinî ev merce jî bihête qebûlkirin. Û piştî ev cure daxwaziye ji Enqere hatiye kirin Heyder Ebadî Serokwezîrên Iraqê bê derfet zanî ku ji layê xwe ve daxwaz jê Tirkiye biket ku hêzên xwe ji bakurê Iraqê û Mûsil vekêşît û eger ne dê ew devere rîbirî şerekî mezin bîtin. Û Ebadî bê mercên Rûsya agahdar bûye. Lewma bi sopayekê bê serûber ve gefên ji wî cûrî encam didet.